هەر لەمبارەوە بۆ پرسی پرۆسەی سیاسی داهاتووی عێراق و ئەنجامەکانی، میوانێکم لە بەغداوە لەگەڵە، بەڕێز قاسم غەراوی شرۆڤەکاری سیاسی لەبارەی پرسی پێکهێنانی حکوومەتی نوێی عێراق لەگەڵ بەڕێزیان قسە دەکەم. ئەمە دوای ئەوەی کە چوارچێوەی هەماهەنگی کۆمەڵێک دەستپێشخەری ڕاگەیاندووە، لەلایەکی دیکەوە کاندیدەکان بۆ پۆستی سەرۆکوەزیرانی عێراق هێشتا یەکلایی نەبوونەتەوە. 9 مانگ بەسەر هەڵبژاردنی پێشوەختەی پەرلەمانی عێراق لە دەی ئۆکتۆبری ساڵی ڕابردوو تێدەپەڕێت. میوانەکەم ئامادەیە بەڕێز قاسم غەراوی، ئەمەوێت لە بەڕێزت بپرسم کە چوارچێوەی هەماهەنگی ئێستا داوا لە کورد دەکات کە یەکلا ئەو پۆستە یەکلا بکەنەوە کە پۆستی سەرۆک کۆمارە، پێتان وایە ئەم گوشارانەی چوارچێوەی هەماهەنگی بۆ ئەوەیە کە تۆپەکە بخەنە گۆڕەپانی کوردەوە یا مەبەستیان ئەوەیە کە کلیلی چارەسەری کێشەکان کوردە؟ Silav ji we re û ji bîneran re. Bi rastî piştî vekêşana rewta Setrî kutlê dî yê siyasî serokatiya çarçovê hemahengê gelek danûstandina dikete derbarê vê çendê ku lezê lê bikin damezrandina hikûmeta bêt û yek ji astenga yê serekî di rêka damezrandina hikûmetê de ew e ye ku çarçovê hemahengî di nav xwe de ye û her wisa layenê siyasî yê kurdî. Ku dawetname çarçovê hemahengî bo layenê kurdî ku lezê bikene destnîşankirina kandîdê serokkomarê û her wisa destnîşankirina kandîdê serokê hikûmetê ji çarçovê hemahengî rast e çend astengê heyîn navbera van hemî kutlê siyasî de û li dîv daxwaziyê Yeketiyê Niştîmanî yê gelek Dakokiyê ketin li kandîdê xwe Berhem Salih û her wisa Partî Demokratî Kurdistan jî dakokiyê ketin li ser kandîdê xwe Rêber Ehmed bo serokê komarê û ev navbera we de danûstandinê tey belkî bigehne rêkeftinekê. Ku kandîdekî destnîşan ken û bo perlemanê ku deng bite ser dan. Heta ev pêngav henê neyête kirin ku kandîdkirina serokê komarî ku ew jî bite ji pişka Kurda, vêca ka ji Yekêtî Niştîmanî bitin yan ji Partî Demokratî Kurdistanî bît. باشە لەبارەی پۆستی سەرۆکوەزیرانیشەوە، چوارچێوەی هەماهەنگی هەرچەندە دەڵێت کە هەوڵی گەڕانەوەی سەدر بۆ ناو پرۆسەی سیاسی دەدەن، لەلایەکەوە دەوڵەتی یاسا نوری مالکی کاندید دەکات بۆ پۆستی سەرۆکوەزیران، مالکی ئەوێ بۆشایی نەبوونی سەدر پڕ بکاتەوە، ئەمە بە سەدر قبوڵ دەکرێت؟ مالکی دەتوانێت سەرکەوتوو بێ؟ Belê, rastî çawa hindek alozî hene bo kandîdkirina serokê komarê her wisa giriftê teyên beramber çarçovê hemahengiyê bo hilbijartina wî kesê ku ew ê biçêt hikûmetê pêk bînitin. Heta nûke jî çi nav nehatîne gorê bo Kandîdkirinê bes pa lijneka hatiye pêkînan bo vê çendê û dê zêdetirî ji êk kesa xwe kandîd ken an berbijêr ken bo vî postî bes hişta divêt bête vê ew kes bête hilbijartin ji layê kesê bêlayen û çarçovê hemahengiyê heta bişêt wan denga bi dest ve bînît û ku hikûmetê bi kar bînît. Muqteda Sadr karîgeriyeka zêde ye heye di prosesa siyasetê de û her wisa ji dervê prosesa siyasetê. Û gotina wî Twitterê de ku çarçovê hemahengî kesê lanadet an çi vîto li ser kesê nîne, ev e dibîte nameyeka geleka aşkira bo rewtê Sadr ku careka dî vegerîte ve nav prosesa siyasetê de û pêkînana hikûmetê de. Bes va ez hizir dikem ku Muqteda Sadr nazivrîte ve nav prosesa. Siyasetê de çunku wî divê opozisyonê biket û nîneretiya باشە لە کۆتایشدا مێ بۆچوونی بەڕێزت بزانم سەدر دەست لە جەماوەرەکەی بەردەدات یان نا؟ دوای جەژن چە سورپرایزێک لەلایەن سەدرەوە جارێکی دیکە شەقامی سیاسی عێراق دەشڵەژێنێت؟ Bi rastî dawetnama Muqteda Sedr bo nivêja bi cemaetê li hemî parêzgehên Iraqê roja Cum'ê ku ev e nameyek e ku Rewt Sedr hêjta yê bi hêz e û hêjta opozîsyon e û dişêtin cola newê nav cadê de biket û cemawerekê başê li pişt û hemî jî gudariya Muqteda Sadî dikin û ev e nameyeka ev name henê ya nivêja xutbê kombûna Rewta Sadr mebest jî ew e Muqteda Sadr mebesta wî jî ew e ku em yê heyn ji dervey en rast e em ji dervey prosesa siyasetê belê em karîgeriya xwe ya li ser cade û heke me vêtin em protestiya serkêşiya protesteya bikin em şên ez bar nakim nû ke dest pê biket besê li hêviya hindê ku heta hikmet bête pêk înan û piştî hingê seh kete bernamê vê hikmetê ka dê çendê cêbecê ketin bo gelê Iraqêş xizmetguzariye. بەڵێ بەڕێز قاسم غەراوی شرۆڤەکاری سیاسی زۆر سپاس لە بەغداوە لەبارەی پرسی پێکهێنانی حکومەت قسەت کرد.